Li Rojavayê Kurdistanê bi giştî Cejna Qurbanê bi dilekî şikestî û bi xemgînî derbas dibe. Bi destpêka rojê re welatiyên bajarê Qamişlo serdana gorên şehîdan kirin. Li goristana Şehîd Delîl Saroxan piştî ku merasîmên leşkerî hatine rawestandin bi sedema gefên DAIŞ'ê li ser rewşa ewlehî ya hemû bajarên Rojava. Hewldanê wana teqîna çêbikin nava bajara, nava sivîla, nava wana. Ji ber wê jî merasîmê îsal pîlan bû were kirin hemî şehîdlikê me, şehîdgehê me. Bi rastî ji ber va êrîşa ji bo parastina miletê me û malbatê şehîda û gelê hezin ji bo parastina wana ev bernamej hat rawestandin û rêveberiya xweser û hemî hêzên me û saziyên medenî gelê me û malbatê şehîda Hemî wek erk serdana goristana wî bikin û wê li malbatê şehîda bigerin. Tu diyardeyên kêfxweşî û şahiyê bi cejna qurbanê nexuyane. Bi sedema şer û pevçûnan ku ta îro berdewam in. Her wiha azariya ku xelkên Rojava bi tevayî tê de dijîn. Ev diya Şehîd Qasim e. Ji me re diyar dike bê bi çi awayî ew cejna qurbanê pîroz dike. Li Holê şehîd bû. Pêncê heyva Adarê şehîd bû. Hema hûn jî kurê me ne, hema Xwedê ber jî lîne, Xwedê we jî biwefiqîne. Hema hûn sax bin wek ew sax in. Û elhemdulillah hûn sax bin, Xwedê avkê li vî agirîkî bitefîne. Xwedê Teala em tu derdê giran hew bibînin înşallah. Her eyd em tên em em ça bikin. Xwedê roja em neyên tu dibê ne ji emrê me yî. Xwedê her sibeh bavî wek ferzan mê jî tê. Gelek sedemên dî hene ku bûne cihê xemgînî û axîna xelkê. Çi ji koçberiyê û rewşa aborî. Ku di encamê de cejn hemû bi tenê bûne bo dilxweşkirina zarokan. Eyd ne wek her sal e, yanî ne ew eyda dibe wilo kêfa mero bê. Bar hemû şer û hemû pevçûn e. Ji dêvla şekirek derê alemê kirî qehwe. Dilê keskî xweş tune yî wilo bi eydê. Yanî sibê em ser mezel bûn, nisba alemê hatî ser mezel belkî bêtir ji digere. Û ecwa ne wek ecwaya her sal e yanî. Hêjayê gotinê ku her diyardeyên şahî û xweşiya cejnan hatine rawestandin. Bi sedema krîza Sûriyê ya ku ev bûye nêzî pênc salan berdewam e. Nûbar Smaîl, NRT, Qamişlo.